Gencê di berê ji baş gayê xwe bidenê. Ders û îbreta jê wergirin. Ev kesê henê di naz û nî'meta de bû yê bo Xwedê Teala çi diketin. Û çî tu digihî dev misilmana gelî. Misilmanê di berêz. Û dê çîtin da ku ji welatî derkevîtin Qureyşî girin û otrastînin. Bêjne ey Musab eve tu dê çi key? Tu dê ji welatî derkevî û dê ji Mekkeyê derkevî dibêjin belê. Bêjin wellahî em qebîl nakeyn heta mal û milkê te hemî bo me nebîtin. Ebeden naçê bîtin tiştekî tu derbêxî û tiştekî bo te bimînî te di Mekkeyê de hemî bo me ye. Ji zêr û mal û milk û hemî tiştê te dê bo me bin. Mus'abê kura Meyrî dibêjtê, Herin mal û milk hemî bila bo hewe bîtin. Bes hîn bihêlin da ez seferê bikem û biçime Medînê. Mus'abê kura Umeyrî mal û milk û zêr û bênêd xweş û cilkêd herîrî û cilkêd zêrî û vêca vêda here xarê hemî hêlan bi wecê Xwedê Teala. Bes da dînê Xwedê Teala bi ser bêxîtin. Carekê Gel sehabiyên Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem rînistexarê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çavê wî vê keft. Evî Mus'abê henê ji bilî cildekî zêdetir ber nîne. Ew cildê ku haşay hewe ji heywanî tê de çêkirin, yê li dor xwe alandî tinê da ewretê wî û leşê wî dernekevîtin. Cilkê di berê û xweşiya berê û qedrê berê Hemî gorî Xwedê Teala kir. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem seh kirê û girnijî nekir û gotê, Evî Mus'abê hîn bînin. Cantirîn gencê Mekkehê bû, zengîntirîn gencê Mekkehê bû û ji hemî kesa bi qedirtir bû ji cihêlê di Mekkehê. Eva henê hecêkirina wî bo Rebbil Alemîn û bo pêxemberê wî. Hemî tişt hêlan. Tinê cildekê li dor xwe alandî û kiriye ber xwe da ku ev kesê henê tûşî heramiyê nebît û cismê wî dernekevîtin. Di gelê misilmana ev rûke de em çend malê dinyayê ve hatîne girêdan. Ev rûke baştirîn seyare nebîtin, cantirîn cilik nebîtin, bihatirîn û xweştirîn zad nebîtin. Ebeden em qebîl nakeyn û em tu razî nîne. Kê ji me ev qurbaniyê tenê bo Xwedê Teala dane? Ew kesê di kono ket mizgeftê ve da hizra nefsa xwe bikeyn me bo Xwedê Teala çi kiriye? Me bo Xwedê Teala çi kiriye qurbanî? Erê rojekê me seyara xwe kiriye qurbanî, me xwarineka xwe ya xweş kiriye qurbanî, me seferê di xwe yê di xweş kirine qurbanî û têl û xanî û tiştê di xwe me kirine qurbanî. Na wellahî me nekirine qurbanî. Mus'abê kurê Umeyrî ji bilî cildekê heywanî tiştekê dî nemaye vê. Gel hindê zengîntirîn kes bû di Medînê de, di Mekkehê de êkî zengîna bû. Belê pa ji ber Xwedê Teala yê hemiyê têlîtin. Ji ber hindê gelê misilmana wextê ku da şerê Uhudê de beşdariyê ketin û cîhadê dijî kafira ketin. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî, Elemî bikene destê Mus'abê kurê Umeyrî de, bila ew alayê Îslametiyê bilind ketin. Destekî ala bilind kiribû û bi destekî şîr helgiribû dijî kafira, şerê kafira dikir da Îslametiyê bi ser bêxîtin. Belê pa ew bû di evî şerê henê de û di evê xezwa henê de. Şîrekê li destê Mus'abê kurê Umeyrî din û ala ji destê wî dikevîtin. Ew evê axivne henê dubare diket û dibêjîtin, Wema Muhemmedun illa rasulun qed xelet min qeblihi rusul. Bêjî hindî ku pêxembere sallallahu aleyhi ve sellem yê hatî da ku dînê pêxemberê di berî xwe bigehînîtin. Ka çawa pêxemberê di berî wî Dînê xwe gehandiye, ew jî hatî dînê Xwedê Teala bigehînîtin. Destê çepê alayê Îslamê bilind ketin careka dî. Ev kesê henê ji rexê dî ve şîrekî lê den destê wî yê dî jî jê vedikin. Dîsa dibêtê wema Muhammedun illa rasulun qed xelet min qeblihi rusul. Bêsin pêxember hema yê hatî da ku dînê Xwedê Teala bigehînîtin. Bo çi tiştê dî nehatiye? Dîsa ji piştê ve rimekê lê den û û xatira xwe dixwazîtin û dibîte şehîdê rêka Xwedê Teala. Belê gelî misilmana, riha xwe, malê xwe, Xweşiya xwe hemî tişta gorî Xwedê Teala diketin. Û di naz û nî'meta de bû. Belê li def wî qiyamet ya muhîm e. Def wî Xwedê Teala yê muhîm e. Def wî pêxember û serêxistina pêxemberî sallallahu aleyh weselem ya muhîm e. Ê te virûke de ey gencê berêz tu bi Xwedê gey min û te bo Xwedê Teala çi kiriye? Nivêjê spêdehî em ê nakeyn. Em yê di rojiya nagirîn. Em yê di nivêjê di xwe bi diristahî nakeyn. Ebeden tiştekî li pêş çavê me nîne. A hosa ev îslame ya geştî ye me. Hosa bi zehmet ku bi riha xwe, bi malê xwe, hemî tiştê di xwe yê di gorî kirî heta ku îslam diristahî geştî ye me.